Radyo Gudarê Têja, veşana me îroyîn em ê pêşkêşî zanyarekê Kurd e berbiçav, Kurdnaseke bi nav û deng, yek ji kulfetên Kurdên Êzdî ilimdar ya ku gihîşte dereceke ho bilind, profesor, doktora ilmê fîlolojiyê, karkira ilmiyê pêşweçû ya fîlyala Sankt Peterburgê ya Înstîtûta Reletzanînê ya Akademiyê Rûsya Ilmî Zera Elî Yusupova bikin. Navê Zera Elî ne ku tenê di nava Kurdên Sowêtiyê berê lê issa jî ji sînorê wê der pir baş eyan e. Setiya Zerî, mixdarê me yekê li Tilbîsê bûbû mêvana malbeta birê xwe di nav pêr, berî rojekî çûyîna wê li Sankt Peterburgê ez bûme mêvana Setiya Zerî û di nav me re me de sohbeteke pir xweş û balkêş çêbû. Berê ku ez perçek ji sohbeta me re berî vekim, ez ê pêş de nasiya we bidim jiyanama zanyara berbiçav û jêhatî Zera Elî. Zera Elî Yusupova 16 Kanûna sala 1934 a li bajarê Tbîlîsê maleke Êzdiyan a dî de pêneberê ji Kurdistana Bakur Tirkiyeyê ji gundê Wanê ji dayik bûye. Zarotiya Zera Elî dema şerê weteniyê mezin de haleke pir dijwar de derbas bû. Di malê de xêncî wê sê zar mezin dibûn, birakê mezin Riza, xwişka wê Sînem û nuxrê malê Têmûr. Telebext ra dayika wan Refa Hesen Cihal Cal çû Remetê, xemxuriya zarê nîvce kete stiyê bavê Zerê Elî Xemo. Nenêrî zarotiya dijwar Zera Elî sala 1953 mekteba Tbîlîsîye navîn bi mêdala zêr xitim kir. Xwedê zên û kirametê dabû keça delal û vê demê ne hêsa bû qîza kurd a 18 salî rêkeve here Rûsyayê bajarê Lenîngradê û dest bi jiyana xwe xwetiyê bike. Lê belê xiyaleke zeriyê mezin hebû xwe pêşkêşî lêkolîna zimanê dê, zimanê kurdî bike. Zûtirekî ev li Unîversîteya Lenîngradê ya dewletê de li ser Fakulteya Reletnasiyê dest bi xwendinê kir. Pey temamkirina unîversîteyê Zera Elî şandil aspîrantorê para Lenîngradê ya rex Înstîtûta Reletnasiyê ya Akademîya Rûsya Ilma ser para Fîlolojiya Kurdî. Pey temamkirina kursa aspîrantorê sala 1962 de bi piştuvaniya û rêveberiya Kurdzanê mezin Qanat Kurdoyev Zera Yusupova li ştata înstîtûta li Kabîneta Kurdzaniyê qebûl kirin û 50 salî zêdetir li vir paçxî kar dike. Sala 1965 ev dîsertasya xwe ya kandîdatiyê xwe kir li ser babetê Pêşpirtûk û paşpirtûk li zarovê zimanê kurdî yê başûr. Sala 1992 dîsertasya xwe ya doktoriyê xwe kir li ser babetê Zarovê zimanê kurdî goranî li esarê edebiyata qirna 18 û 19. Bi hêmilî Zera Elî bi dereca lêkolîna ziman, zarov û lîteratura kurdî ve mijûl e. Ev danara heft monografiye û 80 miqalê ilmî ye. Karê wî yê zanistiyê çawa dinya ilmî ye Sovyetistaniyê berê isa jî dewletê biyanî pir baş eyan e. Qîmeta zanyarayê pir bilind qazanc kiriye û hatine welgerandinê li ser zimanê kurdî. Zehra Yusupova bi karê pedagogiyê jî mijûl dibe û xwendkarê kafedra fîlolojiyê îraniyê ya Înstîtûta Sankt Peterburgê Relatnasiyê re dersa dixwine û rêvebiriya aspîranta dike. Cî gotinê ye ji bo karê berhem û merhfeziya xwe ev bûye hezkiriya Koma Kabîneta Kurdnasiyê. Niha jî Zehra Yusupova timê beşdariya jiyana ilmî û civakiyê dibe. Ev endama Akademîya Rûsya Ilmî ye. Miqalê û nûçeyê wê pêşkêşî pirsgirikên kurdnasiyê di nava xwendevanê kurd û biyanî balkêşîke mezin pêş daniye. Xwezla min Zehra Yusupova ku nîv qirneyê zêdetir ev kêleka zanyarê mezin bi nav û deng Yusif Orbêlî, Qanatê Kurdo, Ordîxanê Celîl, Sûkêrman, Rûdênko, Vasîlyeva, Smîrnova, Eyûbî, Meoselyan û yê din kar kiriye û li gel van emekî mezin kiriye di nava pêşdabirina derecê kurdnasiyê. Temiyê kurdzanê mezin, hevalkar û mamostayê wê Qanatê Kurdo dabû hela hê zanyara civan Zehra Elî Yusupova bi rûspîtî qedand. Gudarê têja niha gudariya perçek şevpêvîna me bikin. Roja te bi xêr Setiya Zerê, spas wekî te îro mecal dît û razîbûna xwe te da boy hevpêwîna me îroyîn. Tu dikarî bi kerema xwe me re çend giliya dereqa kar û xebata xwe de bêjî? Erê, xwendina xwe min xilas kiriye li Lenîngradê sala 1958 a. Paşî wê ez ketime aspîrantora Înstîtûta Rohilatnasiyê para Lenîngradê ya Înstîtûta Moskvayê. Kerema xwe bi kurtî re digudarê me re dereqa dîroka damezrandina û pêşdabirina derecê kurdzaniyê li Rûsyayê bibêje. Beşê Kurdî sala 1959 de bi alîkariya bi serokatiya Arbêlî hatibû damezrandinê. Paşî du sala serokatiya beşê me Arbêlî teslîmê Qanatê Kurdo heta çûna Remetê Qanatê Kurdo serokatî dikir beşê Kurdî. Wan sala wek kurdnasî pêş de diçû here weke mehe dehe merî me. Kar dikir li ser zimên, li ser mêjû, li ser edebiyat, li ser etnografî, folklor beşê kurdî kê bû. Qanatê Kurdo, Zuckerman ew li ser zimên kar dikir. Margarita Borisovna Rudenko û paşê Yevgeniy Ilyinichna Vasilyeva li ser dîroka kurda kar kiriye. Jacqueline Surenovna Musailyan erê çend sala Eyûbî û kulfeta wî Smirnova Iraida Anatolievna ew jî erê beşê kurdî kar dikirin. Jina Kerem Eyûbî Iraida Anatolievna Smirnova Tiştê gelek baş nivîsiye li ser zimanê me. Ake pênc şeş kitêbê wê li ser zimên, li ser edebiyata kurdî her li tevê mîra xwe nivîsîbû. Heta wan roja jî li ser diyalektê zaravê kurda kar dikim. Niha çend endamên grûpa kurdnasî hene û navê wan kerema xwe me re bêje. Mixabim em niha mane sê merî. Yevgeniy Ilyinichna Vasilyeva ew li ser dîroka kurda min got kar dike. Jacqueline Surenon û Musa Îlem sê merî mane. Xencî me Ewrdexanê Celîl kar dikir. Du sal e jî remetiyê. Em sê merî mane. Sitya Zerê, tu çûyî li Kurdistanê, hestên te çawa bûn? Te Kurdistan çawa dît? Erê xwişka min, ez sala 2004 a cara ewil em çûne Kurdistana Iraqê, şeherê Silêmanî û şeherê Hewlêr. Şên be ew çiqa xweş e Kurdistan, em ê hema me çiyê Kurdistan dî, min got ê wele ez hatim gihîştime erdê me. Ez em wisa şa bûm. Me bawer nedikir wekî Kurdistan wisa mezin e, şên e, rind e, erê pêş de çûye. Li Silêmanî, Unîversîteta Silêmanî de 20 fakultêt hene. Computer Net Center, cahilê wan a rûniştine, kar dikin bîblîotêkan. Hewlêrê jî Înstîtût Kulturî, Înstîtûtê Muzîkalnê hemû vedibe vedibe dixwînin, zar pêş de diçin. Tê bêjî Kurdistan teze bûye. Li vî derê ez dizanim tu rastî gelê siyasetdarê Kurd hatî, di nava wan de rastî Serok Mesûd Barzanî jî ne esa? Erê xwişka min, Mesûd Barzanî jî me dît, em grûpa me hemû ewî gazî me kir, em çûne cem, me kitêb pê re birin, xwe xwe hate pêşiya me. Paşê Prezîdentê Iraqê Talebanî em çûne ewî jî gazî me jî kirin, em çûne cem wî jî. Li halê hînbûna kultûra zimên û dîroka Kurdan li xwe Kurdistanê çawa ne? Xwe zaf bilind e. Niha weke sê çar unîversîtêyan hene, Dihokê, Hewlêrê, Silêmanî. Sitya Zerê tu çûyî Kurdistana Tirkiyeyê jî? Erê, carekê em çûn ew roj hat. Kal bavê me ji wê derê hatine xwişka min. Em çûn ew jî ya ser problemê zimên bûn. Em wan çar şairê me dizanî wekî zimanê kurdî qedexe bû Tirkiyeyê qe meriv nedûrî xeber de wek taybet hûn dizanin konstîtûsî qedexe bû hekî kesek xeber dida koçê dikuştin dixwazin têkevine Yewropeyskî Soyuz pirsa kurda gereke safî bikin ya nav netewî bû ew got fîraz ji kengî me xeber da dereqa wan zarawa bû dîskusyon gotara xwe de me got çima zaravê kurdî ye Smirnov got zaza ye kurdî ye min got yê hewramî yê goranî ye me gotarê xwe de hemû ew problem me danî. Fikra te li paşerojê de wê çawa be halê zimanê kurdî? Zanî çi bi fikra min xwendarê Iraqê dixwazin wekî soranî bibe zimanê edebiyatê kurdî. Lê bi fikra min gerek e kurmancî û soranî be. Paşerojê de gumana min heye wekî kurmancî jî soranî jî her du zarav wê bibin zaravê edebiyatê kurdî. Wê pêş de here niha jî çiqa kitêb hûn dar ser dixebitin, kitêba, gramatîka, ferhenga çap dikin, zimanê me ciyê xwe baş girtiye. Spas, Sitya Zerê tu çawa pê dizanî dinyayê li Kurdistanê û li Ewropayê jî ku ji gelek Kurd dijîn behsa damezrandina zimanekî Kurdî ya standard yekgirtî dikin. Eva pirseke pir aktual e îro. Fikra te ji bo çêkirina zimanê Kurdî yê lîtêratûrê yekgirtî mecal heye û kîjan zaravê Kurdî dikare bibe bingeha zimanê edebiyetê? Niha heta Kurdistan nebû yek, zimanek nikare bibe edebî. Lê hergê çêbû. Gelek dewletê pêş de çûyî de çend zimanê yekîtî dewletî heye. Mesela Norwêjî û Albanî. Lê yê me hê dewlet nebûye yek. Lema jî wê soranî jî kurmancî jî wê pêş de here. Bi fikra min kurmancî be gerek e. Lema çi kitêbê ewlî yê ku hatine çapkirinê kurmancî bûn. Sitya Zerê, kerema xwe bera bêje çawa te karê xwe ya ji bo hînbûna zaravê kurdî miyaser dikir. Mesele te ji ku hildida? Eva pir dereceke dijwar e te li ser zaravê soranî, goranî, avramî, bedînanî diaxivî ne esa? Belê ez kurmancî dipeyivim, soranî dipeyivim, zaza dixwînim tercûme dikim, goranî dixwînim tercûme dikim. Lema çi goranî û hewramî du zaravê zaf ew ji qedîm in. Lê heta niha kesek mijûlî wan zarava nebû. Min lema ji min dest pê kir. Tu dikarî bi kerema xwe dereqa çûyîna xwe Lalişê ji me re bêjî? Tu çûyî Lalişê? Ez çûm Lalişê. Ziyareta te çawa bû? Te bêje ketime cenetê, cilek distiran, tawek esa bû. Ez lêlê bûm biketim erdê erd Lalişê baç kira. Lê mixabin em du saet man wê derê. Lema çi wextê me tune bû. Me erdê Lalişê dît, min zemzem dît, kaniya spî dît. Gumana min heye nizanim çawa be lê dixwazim herim careke din ê jî. Êzdiyatî ji te re çi ye? Êzdiyatî dînê min e, zimanê min e, kultura min e. Kurd hene, misilman, xaçparêz in, erê xaçparêz in, elewî. Em hemû miletek in. Gelek cara dibêjin êzdî başqe ne. Ji miletekî başqe ew ne rast e. Êzdî jî yê ku min got ew hemû miletek e. Etnîçiskî etnîçiskî miletek e, miletê kurdan e. Lema jî ew ne rast e wextê êzdiya ji kurda diqedînin. Ew ne rast e, nizam çima heta niha ew problem sekiniye. Dijminê milet in wekî dibêjin êzdî ne ji miletê kurdan e divê başqe ne ew ne rast e xwişka min. Hemû miletek in. Niha li Sankt Peterburgê kurdên êzdî gelek in. Tevgirêdana te tevî wana heye, çi guhastin ketiye ser jiyana wana de û çi guhastin dikeve nava dîn de? Sankt Peterburgê êzdî gelek in lê ez karê ilmî ve mijûl im. Lê car cara kengê tên em kitêba wan re pêşkêşan dikin, dereqa kurdnasiya me dibêjin. Niha ez dixwazim ji we bipirsim dereqa pirsgirêkeke me yê herî ferz. Êzdîn me wayê dî cara çendan e bi destê felekê terkeserî û belayê dinê bûn û yazix cihalê di me zimanê xwe, erf edetê xwe, rabûn riştandina xwe bîr dikin. Ne tiştê veşartinê ye em ber helandinê diçin. Gerekî çi bê kirinê bona çareserkirina wê problemê. Paş hilweşandina Sovyetistanê êzdî me bela bûn çûn. Niha jî heke wan dewleta de kî derê dijîn êzdî ekonomîkî halê wan baş be wê bikaribin mijûlê zimên bin, kultura xwe bin. Lê niha derdiyan perê nan çêkin. Ez dê bavan re dibêjim mal de xeber din bi kurdî. Kurmancî xeber din wekî zimanê xwe bizanbin. Gereke zimanê rûsî lê hekî dikine mektebxana û rûsa gereke bizanbin zimanê rûsî. Ça gereke bê xweykirinê? Gereke bi piçûktayî de fêrî ziman bike baxçe de, mektebxana de. Paşê gereke înstîtûta jî hebe zimanê kurdî. Hemû xerîbiyê danin. Kengê dewleta Kurdistan bû êdî problem wê tune be. Lema çi wê mektebxane jî kurdî be, înstîtût jî kurdî be, cihê xebatê jî kurdî be, gazêt, radyo be. Em niha kengê çûne Kurdistanê, şev û roj bi zimanê kurmancî guhê me de bû. Stran û reqesê na, dereqa mêjû, dereqa edebiyata na. Sitya Zerê çi dixwazî bêjî radyoguhdarê me? Zimanê xwe bîr nekin, kultura xwe bîr nekin, kultura me qedîm e, zaf dewlemend e. Şilqet neynin, lema çi qîzê me diçin, kurê me diçin, ilda dibin. Wisa jî mezin in ew miletê mayîn. Miletê me biçûk e. Gerek edetê xwe bîr nekin, kal bavê xwe bîr nekin, dînê xwe bîr nekin. Sihet bin, halê we baş be, zarê we sax bin, silamet bin. Planê te ya paşerojê di warê lêkolîna ilmê kurdnasiyê de çi ye? Wê demê tu li ser çi dixebitî? Heta niha min heft kitêb çap kirine. Heta niha heştê karê ilmê min daye çapkirinê. Ferhengê Soranî li ser zaravê Silêmanî, Hewramî, Goranî, zargotan li ser zaravê Soranî. Îsal min kitêbeke teze xilas kiriye ser dîwanê Welî Dêwane, navê wî Welî Dêwane ye. Ew jî şaîr e, qurna 18. Hazir e bona çapkirinê, lê înstîtûta me nikare çap ke. Perê înstîtûtê tune. Endam li beşê kurdî Mûsa Îlên û Yevgenî Îlîçne kitêbeke mezin çap kirine li ser li ser êl û eşîra kurda kitêbeke mezin hazir kirine. Ew jî nayê çapkirinê. Kitêbeke mamosta Qanat li ser zaravê Zaza hazir e nehatiye çapkirinê. Kê dikare alîkariya me bikin wekî wan kitêba çap bikin. Me re pere pêwîst nîye. Em naxwazin pere. Pêwîst e ji bo neşirkirina wan kitêba. Bi rastî ez şerm dikim wekî em kitêba dinivîsin lê nayne çap. Ez dixwazim bêjim wekî endamên kurdnasiyê yê Peterburgê çend kitêb hazir kirine ji bo neşirkirinê lê înstîtûta me nikare neşir ke. Perê înstîtûtê tune. Kê dikare alîkariya me bike? Em spasiya xwe em ê bêjin. Ser sera ser çava gumana min heye ku bîznesmenê me bendî milet hest vê biçedînin alîkarî bidine Înstîtûta Miletnasiyê wekî dereca kurdnasiyê pêş de here û ê pêçe pirtûk bêne çapkirinê bona zarê me cihalê me. Nava bîznesmenê me kurdekî Tilbîsê heye navê Solîko Korkitê ez sal spasiya xwe pê re tînim ev her sal salnama kurda çêdike. Alîkariya alimdarê me dike. Xwedê sihetê bide wê. Zerê ez zaf ji te razî me û ji te re dixwazim sihet û xebatê, serkeftinê û açixiyê bilind di jiyan û karê te pir qîmet e. Ez ji aliyê hemû radyoguhdarên me spasiya xwe ya mezin dibêjime te û her karkerekî Grûpa Kurdnasî ya Sankt Peterburgê yê ku xebateke mezin kiriye. Niha jî dike ji bona milet, ji bona kultura milet. Ez aliyê xwe ve dixwazim spasiya xwe te re bînim. Lema çi îş û karê tu dikî ew gelek giring e. Bona miletê me zor pêwîst e, zor lazim e xwişka min. Sax bî, silamet bî. Kê te re kar dike dixwazim wekî pêş de herin. Tenê ew radyo maye. Eke ew ji pê dadanê miletê me bê xay dimîne, bê ziman, bê kultura xwe. Lema spasiya xwe dîsa te re tînim xwişka min. Sax razî me wekî tu îro hatî ser min de. Dîsa carekî spasiya we dikim bona hevpêwîna me ya îroyîn. Guhdarê ezîz, gava jiyannama Zera Elî Yûsûpova re dibînas, jiyana xanim Xatûna Kurmancî, bendê aqil, jêhatî, merîfet, pir maqûl, dilrem û milethiz, timê firnaq dibim ku ev hemwelatvana me ye û gotinekî cimeta me ye xweş dikeve bîra min, Şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Birca zera payîzî li rexariya lerizî zêrên zer te pê nevên rî zerarî qurmizî Birca zera payîzî li rexariya lerizî zêrên zer te pê nevên rî zerarî qurmizî. Dîsan te çavit zerên şemalin hev fenerên xeyala min sing û sêv zerên ser xencerên ev e te çil min kiriye û dilkê reben te biriye zeriya te bi zeriya singê te. Bê te buhar bê reng e, bejna ciwan bê şeng e. Mal penase û dengê te pir fênik û bi zeng e. Bes e dila kul bike û çareseriya dil bike. Mûmên tev şevên dirêj hebûna xwe hel bike. Pirça zera payîzî li rexariya lerizî zêrên zer te pê nevê rî zerarî qurmizî. Pirça zera payîzî li rexariya lerizî zêrên zer te pê nevê rî zerarî qurmizî qurmizî. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlos Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.